Vê Qur'anê he fadlê wê gelekî mezin e. Wextê tu dixînî xêreka geleka mezin digehî te de dê bû pişta Xwedayê. Rabbil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin men qer'a herfen min kitabillah felehu bihi hasene. Her kesekê herfekê ji vê Qur'ana hev xînîtin dê xêrek gehîtê. Wel hasenetu bi eşri emsaliha û her xêrek jî bi deh xêra ye. La aqulu Peygamberî got sallallahu aleyhi ve sellem la aqulu elif lam mim herfun. Ez nabêjme hewa elif lam mim ku li destpêka hindek surata hatiye ev herfê teyê muqatta nabêjte me elif lam mim ev her sê pêk ve herfeke nexêr. Belkî elif herfeke lam herfeke mîm jî herfeke. Bes elif lam mîm sîh xêr dê bû te hêne nivîsîn wextê tu Qur'anê dixînî. Pa tu çi dibêjî êkî bo xwe hîzbek danabîtin berdewam beşek ji Qur'anê danabîtin ser biçîtin û bixînîtin evî evî kesê hedê çend xêr bi xwe kom kir bin. Û ev kesê te hê dixafil ji vê Qur'ana he ku eger bes Remezan nebîtin cildê vê Qur'ana he ser nerake neve çend xêrêt mezin yê ji destê Xwedayî. Û her wesa gelê bisilmana Pêxember dibêjtin sallallahu aleyhi ve sellem الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة. Ev kesêt ku Qur'anê dixînin û dişarezan de dixwandina Qur'anê de ser devê wan ya sivike ev Qur'an dixwandina he hindî hind ev Qur'ana he ya xwandî û yê xwe fêr kirî û îhtîmama de vê Qur'ana he ya bi sanahiyê yê fêr bûy law dixînîtin vê Qur'ana he ev kesê he yê li rêza melaîketa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin ev kesê te evê bi Qur'anê ve digirê de û law dixînin yê digel melaîketa hind rêzeka mezin ya hey dilef Rabbil Alemînî. Û her wesa wellezî yeqre'ul Qur'ane ve yete'te'u fîhî ve huve aleyhî şaqun lehu ecran. Ew kesê ku Qur'anê jî dixînîtin çunkî ji nîkayê xwe fêl ketin hêşta xwe fêl nekiriye Destpêka wî ye gelek zehmetê pêve dibînîtin wextê dixînîtin pêve tiwastiyêtin Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem vî kesê he du ecriyê tey ecrê xwendina Qur'anê û he ecrê xwe westandina wî ku pêve tiwastîtin. Ev e fadlê vê Qur'ana heye gelî bisilmana vî fadlê he ji destê xwe neken û xwe fêrî Qur'ana pîroz bikin. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Xeyrukum men teallemel Qur'ane ve allemeh. Baştirînê hewa ew kese yê xwe fêrî Qur'anê diketin û yê xeyrî xwe jî fêrî Qur'anê diketin. Bila kes nebêjîtin ya bi zehmet e ez fêr nabim. Me tecribeyê te yê hey serê wî yê spî bû çim yê miyê reş jî nemane serê wî yê dan emir keftî piştîngî yê dest avêtiye Qur'anê û Qur'an ya xwandî û yê xitim kirî. Ew wextê tu de televîzyonê û Facebookê û mobaîlê ew wextê te bêşol biçîtin rojane bila nîv saet bîtin wextê xwe bide Qur'anê paş bila fêr nebiye Qur'anê. Kes ev dike çi hecet nemane hindî wesaîlê te'lîmê jî yê dimişe bûy. Fêr fêrbûna Qur'anê gelek ya bi sanahî ye. Da biye xêrtirîn mirov xeyrukum men teallemel Qur'an baştirîn kesê hewe ew e ew ê xwe fêrî Qur'anê diketin we allemehu û ew ê xwe xeyrî xwe jî fêrî Qur'anê diketin. Ev ê di Qur'anê jî dizanin bila xwe bexîl nekin di hindê de ku xeyrî xwe jî fêrî Qur'anê bikin. De ew jî bine baştirîn û xêrtirîn mirov ser riyê erdî. Ev her du sinfê te ev ê xwe fêrî Qur'anê dikin û xeyrî xwe jî fêrî Qur'anê dikin. Xêrtirîn mirovin wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin. Hewasa gelî bisilmana ehlê Qur'anê ehlê Rabbil Alemîn yê xas in. Mirovê di Xwedê ne wekî em bêjîn. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem İnne lillahi ehlîne minen nasi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Rabbil Alemînî hindek ehlê xwe yê xas yê heyî. Mirovêt xwe yêt xas yêt hey Rabbil Alemînî ji xelkî. Qalu ya Resûlallahi men hum? Gotî ey pêxemberê Xwedê ew kî ne ev ê ehlê te û mirovêt te yêt xas? Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem hum ehlul Qur'anî ehlullahi ve xassetihi. Ev e ehlê Qur'anê ne. Ehlê Qur'anê ne ev ê îhtîmamê didene Qur'anê. Xaseten emel kirina bi Qur'anê gelî bisilmana. Çunkî evê emelê bi Qur'anê neketin bila her bixwînîtin. Ev kesê he dê roja qiyametê ev Qur'ana he bîte huccet ser serê wî. Dê ev Qur'ana he bîte dijmina wî li roja qiyametê şîna bîte şefî bo vî kesê he. Vêca ev kesê te bila xwe fêrî Qur'ana pîroz bikin da bine ehlê Xwedê yê taybet. Da bine mirovêt Xwedê, da Rebbil Alemîn tewfîqa wan bidetin, jiyana wan xweş ketin, wextê dua diketin Rebbil Alemîn duayê wê qebîl ketin. Ev îhtîmama heye mezin bo dana Qur'anê ji ber ku kelamê Rebbil Alemînî ye. Kelamê Rebbil Alemînî ye di nav me de may. Hîn zanin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin şevek dê hêtin Qur'an dê dê bo li asmana ve bilind bîte vew dê çîte asmana nav beşerî de namînîtin. Ne dilêt kes de dimînîtin û ne di mushefa de. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin dê spêdê rabine ve Ku dê mushefa vekin yê spî bûy perê di Quranê, Quran tê de nemaye nivîsîna Quranê. Rebbil Alemîn dê vê Qurana hej nav me raketin. Bila berî ew roj bi ser me de bêtin vê Qurana he hecil nekeyn, pişta xwe nedeyne vê Qurana he. Keyne bername û destûrê jiyana xwe.